هەڤاڵ عەگید دەمهات بەرپرسی گشتی پەکەکە لە چیای شنگال لەگەڵ ئێمەیە. دەم باش. چۆ باش کەرات. یعنی دەنگۆباسێ کۆنترۆلکردنا شنگالێ بۆوە چ بوو؟ بەریام پرسەوە بەرسڤ بدن em rexnekî me ji bo ragihandinê ragihandinê heye du roje sê roje ew ragihandina ku niha li çiyayê Şengalê ê ku zindî bernama çêdike ê ku weşanê dike Televîzyona we jî di nav de em rexne dikin. Hinekî nûçeyên derdikevin, hinekî ragihandinê didin yek alî nin. Em wekî ku înkarek em dibînin, wekî îşte heval tê de nînin, PKK tê de nîne. Belkî televîzyona we em du car beşdar dibin. Baş e wê zef xirab nabînin. Fakat em yek alî weşanekî dibînin ev ne rast e. Ji bona pirsa Ev dualî ye, tu ji diaxivî. Ne dualî ye rast e fakat Nek bernamê dualî ye Rûdaw. Em rexne dikin. Vir Şengal sembola ji bona me Kurdan hemiye wekî sembolekê ye. Dîrokekê me ye, dîrokek me ye kevnar e. Her Kurdek welatparêz yani dikare endamekî rêxistinekî jî nebe ji bona Şengalê dikare tekoşîn bike. Gelek însan hatin vir tekoşîn jî kirin ê di aliyê rêxistinan nebûn. Fakat ji bona pirsa we niha wekî tê zanîn sisê tebaxê ê me 2014 êrişek mezin ser Şengalê hat kirin. Şengal ket destê çeteyên DAIŞ'ê de. Parçekî Başûrê Kurdistanê aliyê DAIŞ'ê de hat kontrolkirin. Pêncê tebaxê heta niha wekî HPG em çiyayê Şengalê nin. Em Şengal diparêzin, Şengal de şer dikin, berxwe didin. Ev 15 mehe jî ev berxwedan dewam dikir. Ê wekî tê zanîn ev du roj e Şengal jî derdorê Şengalê operasyona rizgarkirinê dest pê kir. Fakat wekî tê zanîn operasyon tenê va du rojan dest pê nekiriye. Nozdehê meha danzdan 2014 dema ku korîdor hem milê Rojava de hem jî milê Zûmarê de dema hatî vekirin eynî wê rojî me xwest em Şengalê jî bigirin. Hêzên me yên HPG dîsa ê YBŞ'ê em me xwe berda ji bo ku em werin Şengalê bigirin. Wî çaxê quwetek mezin ê pêşmerge jî hat tevlî vê operasyonê bû. Ev cihên ku 11 mehe niha destê gerîla de, destê pêşmerge de, destê YBŞ'ê de ewan du rojên destpêkê me girtin. Eger wê 11 meh beriya vê ev operasyon ev emeliyat me berdewam kiriba pêwîst nedikir 11 mehan em bisekinin jî. Fakat mixabin ev operasyon nehate berdewam kirin sekinî mecbûr ma em jî sekinîn. Van 11 mehan de nava bajar bajarê Şengalê de berxwedan heye şer heye tenê nava bajar de tenê nava bajar bi xwe de derveyê derdorê Şengalê 35 hevalên me şehîd ketin. Gelek pêşmerge şehîd ketine, şervanên Êzidî şehîd ketinin. Ev hemû encama vê berxwedanê ye. Eger roja me îro em dibêjin Şengal hatî rizgarkirin, encama vê berxwedana ku 11 meh di van mevziyan de sengeran de şer tê meşandin. Îro jî hat rizgarkirin. Tabi rizgarkirina Şengalê em heval Egîd îro hat rizgarkirinê beriya sê çar roja te ji me re jî got dema Şingal bête rizgarkirin em ê Şingalê derbikevin. Hînê li nav Şingalê de derbikevin yan hînê çiya Şingalê jî bi giştî derbikevin? Em pirsa te jî em bersiv bidin. Girtina Şengalê em serî de ji bona gelê xwe yê Êzidî em pîroz dikin bo gelê me yê Başûr, ji bona giştî gelê me yê Kurdistanê. 15 mehe gelê me benda vê rojê bû, Şengal were rizgarkirin. Îro bajar hatî rizgarkirin, hîn gelek deverên Êzidî gelê me Êzidî tê de jiyan dike hîna bin kontrola DAIŞ'ê de nin. Em hêvî dikin demekî nêzîk ew jî bên rizgarkirin. Ji bona derketina Şengalê yan jî mayîna Şengalê wê roj jî me axaftinên xwe êna di ziman. Hevdîtinên me çêbûn demekî ev hevdîtin sekinîn. Me hevdîtinên xwe de jî me aşkera êna di ziman. Çi derdekî me ê ku em Şengalê ji Başûrê Kurdistanê qut bikin nîne. Wekî gelek caran dibêjin Şengalê em kontrol bikin, bikin hakimiyeta xwe de, em bêjin em henin, derveyê me kes nîne. Wekî ku ev deh roj e sûrekî ev gotin aliyê pêşmerge de tê gotin. Tenê em henin ti kes nîne. Em wisa nabêjin. Em hebûn heta ku roja me îro jî em her henin. Em dixwazin hindî ku di ser Başûrê Kurdistanê, li ser xaka Başûrê Kurdistanê xeteriya dagirkeriyê hebe, xeteriya dagirkeriya DAIŞ'ê hebe, em her hebin jî. Fakat pirsa bi taybet ji bona Şengalê duh jî rêveberiya KCK'ê daxuyaniya xwe da. Ji bona piştî Şengalê nêzîkatiya me çi ye? Aşkera înan di ziman. Me jî hevdîtinê xwe de me înandê ziman. Derveyî wan jî tiştekî em bêjin nîne. Yanî hînê li nav Şingalê de bimînin yan hînê derkevin? Ev pirsek Niha derdorê me hîna çete henin. Şer heye wekî te jî destpêkê goti. Niha jêrê jî şer heye. Bajar de jî niha çete hene nîne ne belînin. Ê ku bo întihariyê manin nemanin ew jî ne belî ye. Vê gavê em nava bajar de nin. Ev mijarên hevdîtinan in rêveberiya me heye. Ez wekî fermandarê HPG'ê ez niha li vir im. Ew yetkiya min nîne ku ez bêjim ez ê niha derkevim ne derkevim. Ev mijarên dikarin rêveberiya PKK'ê re hevdîtinan bikin. Tiştê ku were gotin jî me jî gotiye û duh jî hatiye gotin dikarin encama nîqaşan ev pirsgirêk jî bê çareserkirin. Yanî hûn dixwazin li gel partiyê hêjta danûstandin berdewam bin li ser vê pirsê? Yanî Şengal parçeyekî Kurdistanê ye. Yanî danûstandinên nû beriya niha li gel partî bûn. Hûn dixwazin hêjta li gel PDK'ê hûn jî re dibêjin. Hêjta berdewam bin ji bo vê babetê. Em dixwazin vê pirsgirêkê çareser bikin. Bi fermî em nîqaş kin. Êdî Şengal sembolek ya Kurdistanê ye. Em dixwazin Êzidî jî êdî biryara xwe bidin, derheqê îrada xwe de biryara xwe bidin. Mijarekî ku em PDK'ê re nîqaş bikin, hevdîtin bikin. Heval Egîd, dema ku pêşmerge li Kobanê derketin, Koban teslîm bû, yanî heval li wêr bûn, xelkên YPG li wêr bûn, hêjta çete li wir mabûn. We dîf axivina we ku çete DAIŞ çete ye, hêjta li wir mabûn belam derketin. Yanî niha jî li vir wekû hîn dibêjin çete û li vir dibêjin DAIŞ, li vir jî hene. Yanî ev ferqiye çi, cudahî çi ye navbera wan herduka de? Ne ferqiyetî herî mezin hebûna gerîla ya Şengol tê înkarkirin. Dema ku hîn hene bona we heye em niha we dibînin pişt te re jik çey de. Ama gelek sihar de heta hîn kamerayê xwe dizivirîne ji bo ku heval nehêne dîtin. Ne tên hem hûn hem televizyonê we hem jî televizyonê dîtir. Dema ku heval derbas dibin hûn berê kamerayê xwe wisa zivirîn ji bo ku wekî ku heval nîne. Niha ji bona Şengal û Kobanê muqayesekirin ne rast e. Şengal cuda ye, Kobanê cuda ye. Feqet dîsa jî em bêjin mijarek yê ku biçin YPG re nîqaş bikin mijarek wisa ne. Te destpêka axaftina xwe de got YPG jî vir heye, YPG li vir nîne. YPG tenê dema ku destpêkê korîdor hatî vekirin hat ji Cezra heta gelê Kersê vekir niha YPG nîne. HPG alayên wan dîtin yanî şert nîne alaya wan a li vir hebe û bona wan heye. Yek alayekî YPG li vir nîne. YBŞ heye, HPG heye, yek ya ji Astarê belkî te te tam ew nekiribe. Alê me zehf in feqet ne alê YPG nîne. Ji bona Kobanê derketina pêşmerge jî wekî tê zanîn çûyîna pêşmerge belkî 150 pêşmerge bûn feqet hemû gelê me yê Bakur, gelê me yê Başûr de şanaziyekî pir mezin çêkir. Heta ku ji Xabûrê derbasî Mişrût Piran bûn her cihê ku pêşmerge nav re derbas bûn gelek me bi hezaran însan daketin ser cadan tilîlî kişandin, slogan havêtin, xêrhatiya pêşmerge kir, nava gulan da pêşmerge derbasî Kobanê kir. Piştî ku Kobanê hatî rizgarkirin jî qasê ku me bi xwe jî şopand yep çapemenî de YPG çi zextek ser pêşmerge nekir, negot illa hûn ê derkevin. Pêşmerge bi xwe biryara xwe girt derket. Feqat nekir mijarekî ê zextan, ne înkar nekir. Digot meselen Kobanê xilas bû, Şingal jî xilas bû. Em ji Kobanê derketin dibêjin gotinek heye yanî daxwaziyek heye gerek hevalên PKK jî li wir derkevin. Ev gotin aha bila îro hatiba gotin. Na Şengal hat girtin, hemû rayedarên PDK'ê dikarî bêje temam PKK ji bona girtina ji bona Şengalê heta niha berxwedana kirî em silav dikin, em pîroz dikin. Êdî em dikarin Şengalê biparêzin. Êdî niha pê de PKK dikare ser sera ser çava biçe cihê ku şer bike zehf in. Em hêzên fedaiyên gelê Kurdistanê ne em bo parçeyekî tenê şer nakin. Ev gotin bila îro hatiba gotin. Fakat ev 5-6 meh heta ne 5-6 meh çend rojên destpêkê na wir şûnde heta niha her înkara PKK tê kirin. Piçûk tê dîtin, çalakiyê heval dikin dikin ê xwe. Li vê natirsin şer çêbe navbera pêşmerge û PKK? Em ji bo pêşmerge re şer bikin em nehatin, em ji bona DAIŞ'ê re şer bikin em hatine. Hemû rêveberiya me ya rêxistinê jî gotiye. Garantî didê û PKK garantî didê şer çênebe di navbera pêşmerge û gerîla? Yanî îro jî ji bona alan, ji bona rêgirtinê 20 car bêhtir me heval bi xwe me şiyar kirine ji bo ku fîşek neyê teqandin. Pêşmerge û gerîla ji bo ku li hev dinedin, tiştek wisa çênebe. Hinek fermandarên ê pêşmerge jî wî alî de hesas in, ew jî naxwazin. Feqet mixabin hinek jî henin dixwazin tevlihevî çêbe, dixwazin gengeşî çêbin. Yanî eger heta niha nehatiye wê merhelê zêdeyê xwe em dîqat dikin. Em me bihîstiye birêz cenabê Serok Barzanî jî daxuyanî de em dijî birakujiyê ne. Ez dibêjim hemû pêşmerge vê gotina birêz Barzanî bila guhdar bikin. Em dikarin niha li vê bêjin gerentî heye şerê PKK û pêşmerga li nav Şingalê de çi nabitin? Ne nakşanê li hîç cihekê tir xilas bûye. Ez vê gotinê nabêjim. Gotina şer, gotin bi xwe bîle ne layîqî me ye ku em bêjin pêşmerge û gerîla dê şer bike hember hev de. Şengal sembola yekitiya gelê Kurdistanê ye. Em ji bona DAIŞ'ê jî gelek gereke hinek tiştan em bêjin spas ji bona DAIŞ'ê. Êrişa DAIŞ'ê li ser Başûrê Kurdistanê hêla ku nav hemû hizbên Kurdistanê de yekitî çêbe, hestên biratiyê pêş bikevin. Heta niha tu caran em nebûne yek feqet ji ber xêra Şengalê em bûne yek. Ev serkeftina ku hatî girin em nehêlin ku bibe şerê birakujî, em ne alîgirê wînan ne. Hevala Egîd beriya ku Şingal bête kontrolkirinê danûstandinên wê berdewam li gel partî hebûn, PDK hebûn. Peywendiyên navbera PDK û PKK çawa in? Baş in, xirab in? Gelek dibêjin yanî gelek xirab e û bi kar dînin ku ev xirab e. Bi rastî xirab e yan baş e? Niha demên derbasbûyî dema ku em dîroka xwe mêze bikin gelek demên nexweş me jiyan kirinin. Em xwe jî nav wan deman de me jiyan kiriye. Çi faydê xwe ji bona têkoşîna gelê Kurdistanê çênebûye. Em pêwîst nake em tek tek bêjin feqet faydê xwe çênebûye her zerara xwe çêbûye. Niha di herêmê de ji bona gelê Kurdistanê derfetên pir mezin çêbûnin. Ez ji bona her çar parçeyê Kurdistanê dibêjim. Em tenê ji bona Başûr nabêjin. Her çar parçeyên Kurdistanê derfetên pir mezin çêbûnin gelê Kurd êdî bi îrada xwe bikare pêşeroja xwe tayîn bike, qedera xwe tayîn bike. Ev derfet çêbûnin wekî hizb em ne alîgirin ku ev derfet biçin. Em hêvî dikin birayê me pêşmerge jî rayedarên PDK'ê jî ew wî alî de wê rastiyê bidin ber çavan. Em ne alîgirên çi gengeşiyan in, em naxwazin çêbibin jî. Heta dawiyê çi ku ji destê me were em ê wî esas bigirin. Feqet zext tiştên ku zext înkar faydê xwe ji bona gelê me tê de nîne. Bersiva xwe were negirt bers peywendiyên partî û PKK baş in yan ne? Me bersiv da. Navbera ji jor de têkilî henin. Mijara Şengalê me vir. Jor de yanî li serê bera aliyên. Mijara Şengalê vir wekî fermandariya HPG, YBŞ bi berpirsyarên pêşmerge yê vir de me sê care hevdîtin kirin. Fakat destpêkê tiştê ku biraderê me ku tevlî hevdîtinê bûn tiştê ku kurs me re got em ê bername em ê dest pê bikin hûn tevlî nabin hûn ê yek du ciya bisekin eger me xwest hûn ê tevlî bibin êna hûn bi xwe jî bajar geriyan sibê roj mesela eger ev milaqeta me roj ba ciyên ku gerîla tê de bûn ku derve we bi xwe çavê xwe dîtiba ber ber defna hev di çete û heval ber defna hev disekinin di vê pozîsyonê de Çi kes nikare bêje heval ka tu ji wir derkeve ez ê şer dest pê bikim. Eger heval vir neba pêşmerge jî îro rehet ev ev operasyon dest pê nedikir. Ê niha tiştek wisa ji me bê xwestin em qebûl nakin. Ê hevdîtinên me ji bona wê xitimîn. Hevdîtin ji jor de hatin kirin, Hewlêrê çêbûn, wir jî encamek çênebû. Niha halê hazir de hevdîtin qasê ku ez zanim belkî ji jor de hebin nebin ez nizanim. Feqet qasê ez zanim niha sekinî ye. Pirsyarek dî heye yanî Niha pirs dê tikirinê çiyayê Qendîlê ku li pêşiya me ye yanî çiyayê Şingal li pêşiya me ye. Ev dibe alternatîf bo Qendîlê ji bo YPG û PKK û hemû ew hêzên ku jêr sehra jêr sîbera PKK de kar dikin. Çiyayekî stratejîk. Ev gotina Osman Öcalan e. Derkeve televîzyona dibêje armanca PKK Şengalê bigire, bike wargehekî xwe, çiyayê Şengalê bigire. PKK wê dê kare bike ez dixwaze bike Qendîl. Jê dernakeve heta destpêkê dema em hatine vir gotin navbera HPG û dewleta Tirk de peyman çêbûye dixwaze başûr Bakurê Kurdistanê vala kin gerîla bibin Şengalê cî bikin. Êna mixabin roja me îro gel siyaseta Bakur siyaseta Başûr eger aliyê gotinên xayînan ve bê bê tayînkirin dê yekîtiya gelê Kurd jî xirab bibe. Eger mirov wî guhdar bike dê wisa be. Çi armancek me wisa nîne. Tiştê ku me gotiye, tiştê ku me xwastiye aşkere hatine gotin. Çapemeniyê de jî derketiye, rêveberên PDK'ê re jî hatiye gotin. Çi armancekî me ew ku em Şengal bikin Qendîl, em jê dernekevin, em îqtidara xwe ava bikin nîne. Henî îro PYD beyannamek belav kiribû ku ew banga wê yekê dikin Şingal bibe xweseriyeka taybet a demokratî. Hîn ji wê dixwazin bibe xweseriyeka taybet? Ez bersivê he wekî fermandarekî wekî leşkerekî ez didim. Mijarên dîtir rêveberiya hereketê yê PKK'ê he dikare were nîqaş kirin. Heval Demhat Egîd bi awayekî zindî gotinên te li ekranên Rûdawê belav bûn. Gelek spas dikim. Spas. Belê pêşewa ev heval Egîd Demhat berpirsê Feyanko Fermandarê Giştî yê PKK'ê li Şingalê li gel me dabû bi rasta xwe li nava Şingalê de.